یەکیتیا ڕاگەاندنە ئازاد یێرە ئایێ bi daxuyaniyekê sûcên li dijî rojnamabanan li Şêx Mexsûdê şermezar kir. Yêra ayê diyar kir ku hedefgirtin û gevxwarina rasterast a li ser rojnamabanan siyaseteke sîstematîk a bêdengkirinê ye. Ragihandina azad û nixwemandina heqîqetê ye. Yêra ayê daxwaz kir ku dawî li hedefgirtina sivîl û rojnamabanan were kirin û lêpirsîna navneteweyî yê serbixwe dest pê bike û hesab ji berpirsê van sûcan were xwestin. Rojnamabanan li Helebê şermezar dike. Em yekîtiya ragihandina azad yera bi tundî sûc û binpêkirinên giran ên li dijî sivîl û rojnamabanên her du taxên Helebê Şêx Mexsûd û Eşrefiyê û bombardûmana bêser û berhedefgirtina saziyên sivîl û yên tenduristiyê şermezar dikin ku kiryarên berbiçavên li dijî yasayên navnetewî yên mirovî û peymanên Cenevreyê ne. Hedefgirtin û gevxwarina rasterast a li ser rojnamabanan, revandina wan û astenkirina şopandina serbixwe siyasetekî sîstematîk a bêdengkirina ragihandina azad û nixwemandina heqîqetê ye. Her wiha sûc û destwerdana li ser azadiya derbirînê û mafê civakê yê wergirtina zanînê ye ku hewcey lêpirsîneke zagonî ye. Her wiha em hemleyên dezinformasyonê yên rêxistin kirî yên bi pêşengiya ragihandina fermî ya hikûmeta veguhêz û ragihandina ku ji aliyê hinek welatên Kendavê û Tirkiyê ve tên fînansekirin şermezar dikin ku bi rêbazên rewakirina komkujiyan, berûvajîkirina rastiyan, spîkirina sûcan, pêşkêşkirina vegotinên yek alî û xirakirina rola çapemeniya azad bûne hevkarên sûc û berpirsyariya exlaqî û zagonî ya qetilkirina temenmezinan, jin û zarokan û xeteriya li ser jiyana rojnamabanan davêjin ser wana. Li ser vê bingehê em daxwaz dikin ku derhal dawî li hedefgirtina sivîl û rojnamabanan were lêpirsînên navnetewî yên serbixwe dest pê bikin û hesab ji berpirsyarên van sûcan were xwestin. Her wiha